Em jî wek endamekî vê rêxistina jin in. Piştî qonaxa duyemîn ya berxwedaniya serdemê, piştî koçberkirina gelê Efrînê bi darê zorê herêma Şehbayê, di vê rewşekî şer de her tim di hundir şer de belawal çêdibe. Lê hema belawal çêdibe ji ber ku di şoreşê de belawal çêdibe zirarên herî mezin yê ku herî ku zirarê di hundir vê tevleviyê de tê çêkirin belawalê de tê çêkirin jin para herî mezin ji vê şerina şerî digirê. Di her şerên cîhanê de ku derbas bînin digirê. Lê hema piştî koçberkirina bi darê zorê herêma ji herêma Efrînê derbasî herêma Şehbayê dibe. Jina ku xwedî rêxistinek e, xwedî jina ku xwe bi rêxistin kirî, jina ku xwedî hêz e ji fikr û felsefa Rêber Apo xwe li ser fikr û felsefa Rêber Apo rêxistina xwe ku di hundir Efrînê de bi rêxistin kirî, ew yek bû bingehekî ji bo ku di hundir herêma Şehbayê de ev belawela çênebe, xwe ji nû ve bi rêxistin bike, bi hêza xwe ye, bi fikra xwe ye, bi xwe bi rêxistin kiriye û gandî astekê ku kanîbî xwedî li xwe derketa, kanîbî xwedî li çanda xwe derketa, xwedî li hêza xwe derketa, xwedî li nasnama xwe derketa, xwedî rêxistina xwe derketa, xwe ji nû ve xwe bi rêxistin kir. Bi rengekî di komîn û meclîsê xwe de Heman heman komîn û meclîsê xwe de dîrek xwe bi rêxistin kir, kanîbî xwe topî ser hev dikira, vê gela hembêz bikira, rêxistinê xwe ava bikira, komîn, meclîs, sazî hatin hatine avakirin, ji nû ve dest bi perwerdekirina tiştê ku lewazên ku xalên lewaz yê ku hene di hundir jiyana jina de, ji nû de vejînkirina wê, ji nû de xwe bi rêxistinkirina wê, perwerdekirina wê li ser xwe bi taybetî li ser xwe sikinî Xwe ji nû de zindîkirina xwe ye, ji nû de avakirinê. Di vê avakirinê de hêj ku bibe binge hêzekî bingehîn jî bû ku rêxistin xurt bibe, perwerde dest bi perwerda kir, gel serdana gel kir, dest bi perwerda kir, bi rêxistin kir di hundir komîn û meclîs û saziyan de. Ew bî hêzekî bingehîn jî bû ku kanibê pirsgirêkên xwe yên rojane, pirsgirêkên civakbûnê, pirsgirêkên rojane ku tê re derbas bê, kanibî ku li ser lingê xwe bisekinê, Kanê wî got hêza xwe topî ser hev dike, xwe bi rêxistin bike, konferansên xwe hatin lidarxistin. Gihîştin asta biryardayînê di derbarê jiyana rojane de, di derbarê rêxistina xwe de wê çawa xwe ji nû ve piştî dagirkirinê wê çawa xwe bi rêxistin bike, bi hêzekî bingehîn û biryardayîna xwe derbarê çarenûsa xwe de got kanê bibe hêzekî çareseriya pirsgirêkên giheyî din dervê Dema ku herî girîng de tevî vê yekê yanî tevî ku koçberkirina koçberkirinê bi koçberkirinê re bandorinekî erênî bandorekî li ser tenduristiya wê kir, ser psîkolojiya wê kir. Tevî ku di hundir vî şerî de şerê taybet hat meşandin, tevî ku dorpêçkiriye, tevî ku hemû hemû îstixbaratê ku heye yê ku komên çete ne, yê ku dewleta Tirkiyeyê ku li herêmê û dixwazin vê civakê balawal bikin, wê dixwazin vê civakê parçe bikin, vê civakê wenda bikin, lê li hemberî vê yekê tekoşîna xwe xurt kir. Me got bi mirî perwerde xwe bi rêxistin kir, li hemberî şerê taybet sekinî bi hemû cûreyên wê, li hemberî siyaseta dorpêçkirinê sekinî, li hemberî siyaseta qirkirinê sekinî, li hemberî bi zanebûna xwe, bi hêza xwe, bi perwerdekirina xwe kanî bû ku xwe biganda Asta ku kanibê xwe tindir bibe hêzekî bingehîn ji bo çareserkirina du pirsgirêkên rojane Ewropê re derbas dibe, bi hemû îmkaniyek û derfetên ku heyî ku kanibîn pêdiviyên rojane yê ku civakbûyînê kanibî peyda bikira, xwe ji nû de ava kir, afirandin ava kir. Tevî ku me herêmekî herêmekî ku bibî her tiştek lê xerab bibî ji nû ve sîstema civakbûyînê ji nû ve sîstema jiyanê ava kir û Hem jî çareserî jê re dîna. Hem bê bi hemû bi hemû pêkhateyên herêmê re yê ku ereb in, yê ku herêma Şehbayê, yê ku tirkman in, her kesî ku di vê derê de jiyan bike, têkiliyên xwe yê civakî xurt kir. Di vê têkiliyên civakî xurtkirinê, danûstandinê, birêxistinkirinê hêj ku bigihîne asta ku hêzikî civakbînê derkeve holê û bibe hêza çareserbûnê ji bo hemû pirsgirêkan. Ev sê sal in Sala yekemîn ew belkî hinkî lawaz tê hebî lê hema sala duyemîn kanîbî hin hem pirsgirêka çareser bikê hema sala suyemîn e em derbasî sala çaremîn dibin. Di vê salê de jî hem ne tenê bi rêxistinkirin ne tenê bi xwe birêvebirin lê bi xwedî projeyên ku xweser tên bi birêxistinkirin tên avakirin hemû jin tê de ciyê xwe ku. Fikret Evdalo, Zaten piştî derketinê me ji Efrînê piştî biryar hat girtin ji Efrînê em derkevin. Em derketin jî em hatin Şehba do wek dibê me ci girt li Şehba do me wek biryar girt ino em li Şehba bimînin. Ji bo Şehba ê herî nêzîk ji Efrînê va ye. Yanî gel giştî jî li Şehba ma. Yanî rast hinek jî derketin jî lê zêdetirî wan jî li Şehba man. Li Şehba de yanî em bên di deh rojê yekemîn de yanî di rojê deh rojê yekemîn de jî vir jî rêxistinek hat avakirin. Rêxistin çawa bû? No me milet em giştî dor hev di kom bûn. Hevalên me di em bên di hundir meclîsa de di komîna de gel bi giştî. Yanî vê derê me destpêkê komîn hat avakirin. Demê komîn hatinî avakirin hemî milet me got yanî hûn ber vî xwe didin komîna. Giştî dihatin di hundir komîna de meselen alîkarî bi hev di dikirin. Wir de dest pê kir. Piştî komîn hatinî avakirin no milet giştî yanî weke îstiqrarek çê jê re çêbû. Wextê em meclîsê hundir Efrîn de muntexeb bûn wê derê em giştî hatin vê derê de hundir komîna de em giştî kom bûn di komîna de destpêkê me dest pê kir. Komîn de kar hat kirin eno milet hecetê milet çi ye jê re temînê her tiştekî yê mekanî ew bikiro û beledîye jî hatin teşkîlkirin demê beledîye hat teşkîlin komîn û beledîye ve giştî yanî çi xwestekê milet hebû vêr temîn dikirin alî xezana de alî av bêgê milet Alî xwarin de, alî nan de ê rastî yanî vir de yanî bi awayekî pir bi lez eno hev tişta hat birêxistinkirin yanî hev tişta bi zêdî tir me xwe gandî û me got jî me giştiya jî di hundir komînê de kar kir heta demkê çar mehe hebûn. Piştî çar mehe vir de eno meclîs dîsa hatin teşkîlkirin. Meclîsê taxa meselen her gund hatin teşkîlkirin, meselen meclîsê navçeyê hatin teşkîlkirin û meclîsê belde hatin teşkîlkirin. Di hundir meclîsa de jî dîsa wek karek xebatek di nav milet de hat kirin, rastî karekî pir baş bû jî û heta niha jî berdewam e ev kar tê kirin. Yanî nêzî sê sal û bûye jî ev meclîs hatin teşkîlkirin. Piştî meclîsê belde û nahiye hat teşkîlkirin, demekê de jî em bên demekî ne kin ne dirêj derdorî şeş heft mehe hebûn tune bûn. Meclîsê Kantonê hat avakirin, ew jî bi rê întîxabeta hat avakirin. Meclîs hundir kantonê de jî çêbû. Demê meclîs hundir kantonê de çêbû jî li vir di hemî dera de em bên di komîna de, di belda de, di nahiya de heta li hundir kantonê de lijne hatin teşkîlkirin. Lijne di hemî dera de hatin teşkîlkirin. Ev lijna jî her kesek bi karî xwe rabû di nav milet de. Karî wan jî êno nav milet de bê. Demê ev kar dekir û di nav milet de milet dî êno rêxistinek dor wan heye, rastî milet jî bi awayekî em bên mubeşer û xêr mubeşer xwe di nav rê rêxistinê de xwe bi ci kir. Her kesekî ber vî xwe da komîna, ber vî xwe da meclîsa di wir de karin baş hatin kirin. Demê ev kar me kir zaten armanc û hedefê me yê zêdetir jî êno em milet wînin ser hev de. Yanî milet dordorî hev bê wek hezkirinek wek yanî ev rê me dest pê kirî em ti car wê rêyê jî bernadin. Navê min Emîne ye. Demê em ji Efrîn derketin yanî em koçber bûn. Wê demê me nizanî berê me li ku derê em ê ku va biçin. Milet jî pir aciz bî. Zaten di koçberiyê de ew jî tiştekî normal e. Yanî demê ku milet koçber dibe Acizbîn çêdibe ji warê xwe derketin, ji cihê xwe derketin. Efrîn jî cara yekem e. Yanî milet ji cih û warê xwe derdikeve. Herî zêde jî ev acizbîn ji ber kî jin bi him malbetê him zarok her tiştî ew pê ve mijûl dibe. Acizbînekî pir zêde çêbî. Piştî em li van dero bi cih bîn, demekî kom bîn, civîn, mesela nîqaş, milet kom kirin. Heta demê silaf gotin jî digotin yanî pir aciz dibîn ino li Efrîn li me wisa bî kanê li vi derê çawa çêbibe. Yanî çawa tirsikî milet dîsa li vir jî çêbî. Ema piştî hinekî demek çû kar xebat hat kirin, çavakî pir mezin hat dayîn. Piştî demekî civînên ku çêbîn ava rastiyekê jî yanî ê herî zêde jin tevlî bîn. Civîna mesela komîn hatin avakirin. Hêjmarê di komîna de rastî jî wê demê hêjmarekî pir pir zêde milet hat. Her komînekê 50, 60 kes însan dihat kom dibî yanî. Piştî wê hêdî hêdî jin xwe bi rêxistin kir. Mesela perwerde hatin vekirin. 2019 perwerde me bi xwe jî tê de cih girt. 2019 perwerde çêbîn. Jin yanê yê ku ne ille di komîna de bin yan mesela di di nav karê rêxistinê de bin. Her kî heger bixwazê taban ev ji xwe berê jî çênedibî. Mesela me baro nîqaş dikir. Ino perwerdê me yê bêrê ku em dîsa ji nava xwe kom ser hev dikin, ji nava xwe bi rêxistin bikin. Ew tevlêbînê perwerde encamek da. Mesela li kêlekê wêna ziman astê di ziman hatin vekirin. Ji bo zaroka jî yanî salê silaf tengasî pir hebî. Mesela destpêkê di di 14 dora didîn yanî îşî di sê hefta xwendinê xwe kirin. Piştre zaten dibistan li vi derê hat çêkirin yanî him zarok çûyîn, jin çûyîn, keç çûyîn. Ez dikarim bêm niha li cem me di 2010 niha de sê çar ast çûn ezmûnê xwe jî kirin. Yanî ne bes ino bielimin ziman bielimin. Çima encamê perwerdê ku pê hesîn ev ya pêwistî me yê herî ziman herî zêde yanî bi ziman heye ku ji bo em xwedî lê derkevin dibe em bielimin jî. Û heta niha jî dîsa yên dîsa astî ziman jî cem me hatine vekirin, dîsa perwerde jî hene, yê vekirî hene, mesela perwerdê girtî hene. Û heta vê demê me yî niha ku em tê de çalakiyê tê kirin piranî jin tevlî dibin. Yanî meş dibin, civîn dibin. Heta dawiyê ji bo rojbûyînê Rêber Apo. Ji ber kî ew roj herî zêde jin xwe tê de dibîne. Yanî mêle dike ji bo jin jî. Giştî rastiyê vêna. Yanî ev rastiya nas kir ku em di vê riyê re azadiyê me di riyê vê fikir û felsefê re ye. Ji bo wê jî herî zêde jin li dûrê kom bî. Giştiyê vê qenaetê, vê baweriyê û xelasiyê me bi vê riyê ye. Heger em xwe di vê tiştî de bi rêxistin nekin, em ê wê demê her tiştî xwe winda bikin. Ji bo kî em winda nekin, pêwîst e em li dûr rêxistinê xwe û li dûr vê fikr û felsefê kom bibin.